ده روژا پنجشنبه سروک مسعود بارزانی پێشوازی li şandeke Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir. Di xwendineke fermî de Serok Barzanî pêşwazî li şandeke desteya serokatiya Enekesê û ofîsa peywendiyên derveyê encûmenê kir. Di civîna Serok û Enekesê de roja siyasiya Kurdistana Sûriye û Sûriye bi giştî hate gotûbêjkirin û Serok şiroveyeke siyasî berfireh da rewşê. Herwiha Serok Barzanî tekezê li ser giringiya karên diplomasî kir û dilxweşiya xwe derbarê rola Enekesê ya di proseya siyasî ya danûstandinê Sûriyê de û nêrîna wî di pêşeroja Sûriyê û çareseriya doza Kurdî de. Enekesê derbarê civîna wê bi Serok Barzanî re daxuyaniyek belav kir û tê de dazanîn ku Serok Barzanî tekezî kir li giringiya bihêzkirina têkiliyan û peywendiyan bi pêkhateyên miletê Sûrî re û pêdiviyê asteya civakî û pêkvejiyan û parastina deverê. Her li gorî daxuyaniya Enekesê şanda serokatiyê şiroveyek li ser rola Enekesê û nêrîna wê di desteya danûstandkara Sûriyê de pêşkêşî Serok Barzanî kir. Herwiha behsa rewşa Efrînê jî beşek din yê mijarê civîna Enekesê û Serok bû. Enekesê ji Serok Barzanî re metirsiya li ser Efrînê û navçeyên Kurdistanî yê Rojhilatê Çemê Firatê dazanîn û pêdiviya nehiştina metirsiyê li ser van deverên Kurdistanî û rêzgarkirina miletê Kurd ji vê tirs û nerihetiyê.